Gelê me romet, dostê me hêja. Ev çar rojin dewleta Tirk bi şêwazekî hovane, nerewa, bê sedem li ser herêma me êrişê xwe didomîne. Di va êrişan de binasaziya herêmê, saziyên girêdayî rêveberiya xweser, saziyên medenî ê xizmetguzarî hedef dike. Kesên me sivîl hedef dike. Di va êrişan de heta niha 17 însanê me şehîd ketine. Ji wan tenê du esker in. 48 birîndar çêbûne, ji wan tenê 9 leşker in. Êdî tir hemîşkî sivîl in. Ez ji bo malbatê şehîdan sersaxiyê dixwazim û ji kesê me birîndar e jî derbasbûnê dixwazim, şifa dixwazim. Ev 5 sal in dewleta Tirk ji bo ku hinek navçeyê dîtir ya herêma me dagir bike hewl dide. Lê belê heta ne di va hewldanê xwe de ser neket û wê ser nekeve. Ji ber vê yekê ji bona ku istiqrar û aramiya herêma me têk bibe va şêwazê êrişan li dar dixîne û bi israr didomîne. Hedefa xwe esasî ji va êrişan ew e ku rêveberiya xweser têk bibe, statûya ve herêma me lewaz bike û gelê me mecbûrî koçberî bike. Ev êrişê ku li ser herêma me tê kirin ne tenê hêzê me eleqedar dike. Heman demê ev dewletên ku me re kar dikin, çi hêzên ê koalisyonê dibin, koalisyona navnetewî, çi jî Rûsya dibe, wana jî eleqedar dike. Heta niha helwestên ku hatine xuyakirin ji terefê va hêzan de ne têrker in. Ew pêwîst e li ser dewleta Tirk dextê xwe zêdetir bikin, bi erka xwe rabin û va êrişana bidin rawestandin. Dewleta Tirk va êrişên xwe bi çalakiya ku vê dawê li Enqerê de hatî kirin de girê dide. Û dibêje kî îdia dike ku çalakvan ji axa Sûriyê derbasî Tirkiyê bûne. Ez dikarim tekez bikim ku ne tu têkiliya hêzê me bi vê çalakiyê re heye û ne jî tu çalakvan ji axa Sûriyê derbasî Tirkiyê bûne û ne jî dewleta Tirk dikare vê îsbat bike. Ême di fermandariya giştî ya Hêza Sûriya Demokratîk de biryara me ew e ku em li ser axa Tirkiyê û Bakurî Kurdistanê de çalakiyan nakin. Saha me a xebata leşkerî tenê axa Sûriyê ye. Gelek caran me da xuya kirin ku em dixwazin pirsgirêkê xwe bi tevayî aliyan re di serî de jî dewleta Tirk bi rê diyalogê çareser bikin. Lê belê ev êrişana û dewamkirina wê ev hewldanê me ê ku ji bona diyalogê zararê dike û dike xeterê. Eger ev êriş vî rengî dewam bikin, bi israr dewam bikin, em jî wê mecbûr bibin ku asta xwe bersivdayînê ji berê xurttir bikin. Ez di dawê de ji gelê me re dibêjim, bira guh nedin ev propagandê reş, ev ê ku va êrişana rewa dikin, eva propagandê dijmin in. Gelê me bira têkoşîna xwe bilind bike, hewldana xwe, helwesta xwe ya civakî ya aştiyane li dijî va êrişana xurttir bidomîne. Û dîsa ez ji bo gelê xwe tekez dikim ku em di Hêza Sûriya Demokratîk de ji bona ku va êrişana rawestînin û ji bona ku gelê xwe biparêzînin çi pêwîst e em dikin û em ê bikin.